Rojane zêdebûna haletên vîrusa koronayê li devera Amêdiyê ber bi zêdebûnê de ye, ku bûye eger rêkarên xweparastinê li cihên giştî tundtir lê bihin. Û saxlemiya qeza Amêdiyê diyar dike ku dê bi hemî şiyan bi rêkên tîmên xwe yên tenduristî haletên koronayê li deverê berev kêmbûnê bibin û bi pêtêvî zanî ku hewlatî jî harîkar bin ji bo xweparastinê da ku tûşî evî vîrusî nebin. Piştî rêje şiklekê berçav li parêzgeha Duhokê giştî belave yanî zêde bûn hatine tomarkirin. Li qeza me jî Amêdiyê jî haletê têne tomarkirin. Li nahiya Şêladizê û Komalgeha Hêtîtê û Qedişê û li vê dîmayekê were bi giştî heft haletê li devera Amêdiyan qeza Amêdiyê hatine tomarkirin. Bara pitirê ew in ku ew kesê seredana derve kirî û virus daxil kirî belê li vê dîmayekê haletê heyên ku jêder neyê diyar e ku nav komalgehê de belave bê. Take rêk ku xweparastin ji vê virusê ji vê nexweşiyê ew e ku em her takek li cihê xwe xwe parêzît. Cêbecêkirina rênmayên saxlemiyê ku ew e têkelî yan berkeftinê kêm biketin, derkeftinê kêm biketin îlla ke bo pêtiviyeke zêde zirûrî nebîtin. Ev seredanê tênekirin an ev xirvebûne wekî taziya û dewat tênekirin vê dîmayekê me dîtin sistayiyek hebû alemekê bi şiklekî berçav dewat û xirvebîn tazî danan ev et bine egerê hindê ku êk nefer an êk nexweş bi tenê virusî bo nahiyekê bi xirê dê veguhêzîtin û nahiye jî dê bo devera xwe xirê veguhêztin. Rojane çendîn pişkinîn bo hewlatiyan dihêne kirin nexwasmewên li parêzgehên Hewlêrê û xalên sinorî dihêne qeza Amêdiyê. Li sinorê qeza Amêdiyê me zalgeha balinde Heylwêr her kesekê ji parêzgeha Kadiya herêmê bit Silêmaniyê bît Erbîlê bît her çenda sinordar e bes her tên pêşmerge tên meselen saîqet ew diya tên yê tira li tên ev ticaretê dikin lazim e têz wana jê bête wergirtin. Ev ji xaricê tên eger li wekî dibêjin me'berê hudûdî li gel Tirkiye ji wan dira jê bên lazim e têz ji wana jê bête wergirtin. Her yekê hate test kirin gel gava derkeft pozitif lazim e em dîvçûnê dikîn. Her kesekî meselen gel rî niştî bo 15 deqan zêdetir yan çû bite destî wekî dibêjin kontaktekî nêzîk bît yan ew aîle wî ew li gel rad binotirînin ya pêtivî em wana ji paş sampla wergirîn. Hejmareka hewlatiyan li sinorê qeza Amêdê tûşî evê virusî bûyne û saxlemiya qeza Amêdê diyar diketin ku li rojên ayinde ev rêje berev zêdebûnê biçîtin nexwasme piştî rêkên xweparastinê li nav hewlatiyan de berev kêmbûnê de çûbû. Îsam Abdurrahman, Gelî Kurdistan, qeza Amêdiyê.